چل سالن که لگند آرکه ها میدیا ده دنگ ناخوصا دیره اف قازبره کپیک ندهات به طایبتی جی پشتی کوشبریا زیده یاد سالن نوتی ده. گند سوریانان آرکه نهال هرم مدیادا مردینه یک جوان گندانه کو دوان سالن داویه ده جنو و هاتیا آوا کرن. خانیم بره کپیک این جکورین مدیاد هاتنه لیکرن و گره کومی یا سوریانان را دخه پیش çavan. Hayatlarının son yıllarını geçirmek için buraya köye geliyorlar. Ji bo salên xwe yên dawiyê li vir derbas bikin, kesên xanenişîn ji Ewropayê vedgerin gundên xwe. Li gundên derdora me jî vegerê dest pê kiriye û dest bi lêkirina xaniyan kirine. Gundiyên derdorê dema gundê me dibînin heyîrî dimînin. Dibêjin we çawa ew qas xweş ava kiriye. Bawer nakin ku ev gundê me yê berê ye. Erkah değil diyor, bu başka köydir diyor, inanmıyor yani. Divan salên dawiyê de herî kêm ji dehî zêdetir gundên midyadê bi vegera ji welatên Ewropayê şêm bû. Serjimariya her gundek weke Arkehê havînan digihêje bi sedan kesan. Ji sala 2019 ve sê sal û nîv hatime ji ber ku ji welat hez dikim vegeriyam. Biz memnunuz. Yani biz memnunuz. Ez pir memnunum. Bila hemû vegerin, bila herkes were. Çi qas vegerin ew qas baştir dibe. Ne kadar gelse daha iyidir. Kimse yoktu mesela. Sonradan dönüş yaptılar. Berê kes tu nebû, paşê vegeriyan ji Ewropayê hatin, ji gîsên Almanya, Swêsra, Holandayê. Xanî lêkirin, ciwan jî tên û diçin. Xweşiktir bû, em kêfxweş in. Olgun şeyler oldu. Yani memnunuz. Şîr û şekera vatan şêrîntir. Suryanên ku vedigerin gundên xwe bi lêkirina vîlla, trîplex û çêkirina baxçe û bostanan atmosfera herêma medya de jî xweşiktir dikin. Vegera her Suryanek bi xwe ra zindîbûneke nû tîne ser vê axê. Di salên notî de ev gund wekî vî dîmenî ve ku vala bû. Lê di salên dawiyê de bi vegera aşûr ango Suryaniyên Ewropayê re gund careke din şêm bû. Eger hemû Suryan vegerin gundê xwe ev gund wê ji îro jî qat bi qat şêntir bibe. Maşallah dekek Rûda û Midyat.